Partya Sûriya Pêşerojê jî îroj dibin navê civaka sivîl û rola çarseriya siyasî de panelek li bajarê min bicê li darxist. Di panelê de rexistinên civaka sivîl û spiyên herêmê û rewşenbîr beşdar bûn. Mijarên girêdayî civakê, girîngiya civaka sivîl û rola çarseriya siyasî de hatin nirxandin. Di panelê de hate diyar kirin ku divê rexistinên civaka sivîl duwarê pêşxistin û zanekirina civakê de roleke girîng bilîzin. Herwiha hate gotin ji bo çareserkirina krîza Sûriyê tecrûbeya netewa demokratîk a herî guncaw e. هذه الظروف السياسية التي تنعكس سلبا على حياة المجتمعات في المنطقة. شرط و مرجên siyasiyên li herêmê bi awayekî neynî bandorê li jiyana civaka herêmê û civaka Sûrî dike. Ji ber ku Sûriye niha di aloziyekê re derbas dibe. Ji ber vê, ji bo çareserkirina krîza Sûriye kobîngeha xwe ji rejîma siyasî û ya serdest digire, tecrûbeya netewa demokratîk a herî guncav e. Tecrûbeya netewa demokratîk rê li ber rejîma serdest digire û çareseriyeke demokratîk ji bo civakê ava dike. Biriya vê panelê, em dixwazin rola rêxistinên civaka sivîl di herêmê de aktîv bikin, da ku em karibin projeya netewa demokratîk li tevahî Sûriye cîbcî bikin. سحب هذه التجربة أو تطبيقها في جميع الأراضي السورية.